Rêzdaran dem baş. Li her cihekê hîn bînerên me ne xweşhal in. Di êvarek dî ya Badînan de em û hîn hevşabûyîn ku cara duê ez pêşkêş dikim. Li ciyatî hevkara xwe Suam Abdullah ku îro ji ber hindek karê dî neşiyaye pêşkêş bikit ez dê di xizmeta we de bim. Rêzdaran diyar e wekî staylê bernameyê Vara Badînan rojane babetekî cuda cuda yan bijîn babetên jî cuda rojane babetekî di vî bernameyê de tê şirovekirin gel kesekî taybetmend yan kesekî girêdayî pîbarî ve. Babetê me yê îro jî taybet e bi meseleya hilbijartinan ve. Diyar e wekî em dizanîn îro 15 roj e hewa propagandê yan bêjîn nasandina kandîda yan bêjîn nasandin û gihandina bernameyê xwe bo cemawerî dest pê kiriye li Kurdistanê û li Iraqê bi giştî jî û bi taybetî jî deverên Kurdistanî yên ji derveyî herêmê yan bêjîn deverên veqetayî yên Herêma Kurdistanê wê jî girîngiyekî taybet e xwe û heyî di va hilbijartina de çinkî heta ku rêja Kurda li wêrê zêdetir bitin yan ku heta kursîkên Kurda li wa devera zêdetir bin çêdibit di perlemanê de hatiye Iraqê de seng û giranahiya xwe pitir bitin. Bi taybetî jî Mîsil ku hem hevsinûr e li gel me û hem deverekî giring e nisbetî Herêma Kurdistanê û giringiya wê çi dibit ji deverê dî yan bêjî Kerkûkê kêmtir nebitin ji şêwekê şêwa giringiya xwe wa hey û bo şirovekirina Çawayetiya rewşa hilbijartinan li wêrê weha birêveçûna proseya propagandê û teweqeatê dahatî li ser serketina Kurdan li wê parêzgehê rêzdar Hisên Derman, berpirsê beşê hilbijartinan li Malbendê Yeketiya Nîştimaniya Kurdistanê li Mîsil û herwiha cêgirê Malbendê Mîsil yê Yeketiya Nîştimaniya Kurdistanê mêvanê me ye. Kak Hisên tu bi xêr hatî. Spas. Min divê te şû pirsiyarî dest pê bikim. Boçî beşê hilbijartina aya yanî Hizbên siyasî yan layênên siyasî pêdivî pendê heye ku beşekî hilbijartinan hebe di malbendan de vê gavê yan li qada yan li cihê dî. Çend pêwîst e? Belê. Îro piştî nemana rejîma diktatoriyê, rejîma Sedamî û diktatorî nema li Iraqê bûye demokratî. Demokratî mubaşereten yanî hilbijartin. Hilbijartin tiştekî bû tiştekî nîzamî esasî Dewleta Iraqê de çunku dewlet wextî bite nîzamekî demokratî lê ser esasekî hilbijartina tête danan. Belê. Beşê hilbijartina malbendî an her layenekî siyasî beşekî hilbijartina hebit gelek tiştekî muhîm e û tiştekî giring e. Karê wî çi ye? Bo çi giring e? Çunku giringiya wî çi ye? Ew layenê siyasî ka nekeftit extaa de. Mubaşereten îhtîkak wan hay li gel komîsyonê qewanîna çêkirina meselen bo çavdêrê dikiyanê siyasî, bo teqdîmkirina qewaîmê di mureşeha, bo rêvebirina şolê hilbijartina ke wek list, wek qaîme li gel komîsyonê. Belê. Fe ev tiştekî gelekî muhîm e. Wate em şên bijîn hîn rêkxer in, yanî beşên hilbijartina yê layênên siyasî rêkxer in di navbera Komîsyona Bilind a Hilbijartinan û Hesabên siyasî de? Temam, ew tiştekî durist e. Em wekî xet weslekê ne, di nîveka komîsyonê de û di nîveka qaîdeyê xwe yê tenzîmî wan de li gel komîteyê xwe û li gel malbendî û li gel serewişê. Belê. Rolê we çi ye mesela bo nimûne diyarkirina kandîda de yan hilbijartina wan destnîşankirina kandîda de bo Minafesa hilbijartinan wa rolek tê de heye wekî dezgaya hilbijartina yan petir hizb rolî dibînd? Belê zanî ew cedwelek we heyî şeşmangî komîsyon tînte derê wexte tête danan bo diya teqdîma qewaîmê kandîda bo teqdîma listê bo tescîlkirina qaîmê hemû ew in. Em wek beşê hilbijartina teban me lijnek hebû ew lijneşik bo dîrase kirdin. Dîrase li ser CVyê dikadire. Wextî me teleb kirî ji komîtê xwe û xelkê xwe û piyaw maqûla û komelatî û rêxirawekan me teleb kir me gotê navê kandîda bo me teqdîm kin. Ew lijne ke beşê hilbijartina me teleba CVyê wan kir. Me dîrase kir li ser CVyê wan kir piştî hingî şik me bilind kir bo Encûmenê Malbendî û heta ew qaîma me pêk îne. Teban ew şik ser esasekî qanûnî ke biryarê komîsyonê û qanûna komîsyonê çawa bû bo nisba jina û bo danana Lazim e rêjeya jina tê de bitin. Çend e vê gavê rêjeya jina kurd? Sêya çarê, 25. Yanî her sê jina? Êk, du, sê zelam, çar jin. Sê zelama yek lazim e jin be. Lazim jin be. Belê. Ev li gor destûrê Iraqê. Bes ez bijîm Yeketiya Nîştimanî ya Kurdistanê ew rêjeya zêde kirî, kirî 30 sedê yan ne? Ew li Kurdistanê wan bû nav xweş da û Yeketî Niştimanî Kurdistan teban ewel ewel hizbekî siyasî bû li Iraqê şik bo ku mesawata bin di nîveka zelamê û jinê de her ji qaymeqamê dane ji mudîrnahiyê dane ji serkirdatiyê heta mekteb siyasî wan û heta di qewayîmê xwe ê hilbijartina ji de çî şarewanî bit û heta bo parêzgê bit û heta bo perlemanê. Ehemiyeta vê çi ye bo dewlemendkirina lîsta Yeketiyê eger meselen rêja jina ji 25 a kirî 30 sedê wate Cetî sê bo çarê bitin du bo siyê mane. Ew xwe tu zanî çawa nisba jinê teban meseleke ya muhîm e. Heker wextî jine tê de bit heta bo dengderî. Bo dengderî em dibînîn dengder yanî wextî dibînit nisbeke jinê wan tê de nîveke mujtemeyê jin e. Jin bi xwe wextî noke biçine ser sindoqa dengê xwe bidin teqrîben ez bawer bikim 80 sedê yê muteheyîze dengê xwe bidete jinka. Bicî ev xwe tiştekî muhîm e. Ew şik nîveke mujtemeyê. Ev çend karîgerî heye ser beşdariya jinê di prosa siyasî de yan wekî dibêjin tef'îlkirina rolê jinê hem di prosa siyasî de û hem di barê diyê civakî de. Çi karîgerî hevê? Welahî em dibînîn teqrîben roj bi rojê wa pêş dikevin. Hem heta wezareta werbigirin, heta wezaret wê wergirtî. Ne mebesta vê pêngava yeketiyê yanî karîgeriyek heye mebesta min wek hizb. Belê. Belê. Di nav dezgayê têketî xwe de çi karîgerî heye? Di nav dezgayê têketî de tiştekî gelekî baş wê heye ku xwe mesela jin mewaqia. Yanî bi şêwekî erênî hatiye wekî bên pêşwazî kirin û wergirtin. Belê. Belê. Wekî em dizanin ew deverên ku kêşe li ser yan her navekê em lê bikîn yên Kurdistanî ku vê gavê hêşta di jêr desalata hikûmeta Iraqê de ne heta astekê rewşa emnî li wa devera ne cêgîr e yanî ne xwecih e. Gelo rewşa emnî li Mîsil çawa ne? Yanî Tu çawa dibînî çend misaede bû encamdana hilbijartinan? Manatiqê Mûsil teqrîben teqsîm kirîne. Belê. Noke Cinûbî Mûsil, Cinûbî Mûsil kê derkê Hader werdigirit Geyara, Hemam Elî, heta bi Tel Ebta, heta bi mintiqa Bea Ciwan, wezayê emnî gelek lê xirab e. Bes ew mintiqa Kurd lê hene ew mintiqa Guaz. Na Kurd lê nînin. Mintiqa Mada 140 ke Sehil Neynewa digirit û mintiqa Zimar û heta bi mintiqa Şingar û Tilkêf û Elqûş û Faydê wan û Şêxan wan digirit heta bi Mexmûr. Wez'ê emnî gelekê baştir e ji minatiqê dî. Çunku quwatê emnî êd muşterek wê dilê ne pêşmerge wê lê asayîş û ew ê dilê ne wez'ê emnî î musteqir e yanî îla hedê me. Hêza hewbeşa hikûmeta Iraqê û hêzên pêşmergeyê jî ku asayîş û ew lê ne hêz emniyeta Iraqê jî. Yanî pêk ve hewbeş in li wêrê. Wê diheyn, quwatê muşterek em dibêjin, quwatê muşterek wê diheyn, heta cêşî wê diheyn, di nuqata de, di seyterata de muşterek wê diheyn. Ew ciyê quwatê muşterek lê wez'ê emnî teqrîben 90% jê 90% î temîn kiriye. Bes menteqê ne temîn kirî, îro we'dek hebû ji qayid emeliyat Neynewa, ji gel qayid Firqa Îttihadiye, li gel midîr şurtê Mûsil we'dek hebû gotiye em van menatiqê cinûbî Mûsil temîn keyn Bo wextê hilbijartina. Yanî noka wez'ê xirab, wez'a gelekî xirab e. Wez'a çawa ne? Yanî wez'a mulayîm e ku bişên temîn bikin bo wextê hilbijartinan? Di wextekî de ve çend sal eger neşiya bi temîn bikin dê çawa di xîlalî ve 15 roja de temîn Ew xwe di fetra întixabata de. Tu zanî bite meseleka men'a tecewul. Men'a tecewul tê te danan. Quwatê îzafî têne danan. Yanî cêş nezlî şari'a dibit. Ewa dibit new'an ma seyterê dikin. Yanî wextî wez'ê hereke nebit an men'a tecewul û ew hebin new'an ma seyterê dikin. Bes bi rastî yanî eva mesela xwe wez'eke dirêj bû. Li hilbijartinê di encûmenê parêzgeşek dîsa çend teyveka tecîl kirin ser meseleke wez'ê emnî. Tu dît li Mûsil û li Enbar herduka. Em vê carê şik em teweqa nakin wela tecîl bin. Hesebî yanî beyanê qiyadet emeliyat û midîriya şurtê û Bes cara dî jî li Neynewa nehatin tecîl kirin. Neynewa her hatin encam dan. Neynewa belê hatin tecîl kirin. Gel muhafazatê dî. Belê belê cuda hatin kirin rast bijî. Vê carê tu tu bawî dayî bête tecîl kirin? Ez ne tu bawî de me. Çunku ferqa. Cudahiya navbera rewşa emniya vê gavê û ya hilbijartinê çûyê. Ferqa ku hey bes zanî çi ferqa? Ew parêzge bûn. Encûmenê parêzge bû. Her parêzgekî cuda bû. Eva perlemanê Iraqê ye. Xwe heke muhafazeke kêm bit, parêzgeke kêm bit nayête danan. Xwe ew şik ferqa ku hey. Parêzgeha herêkê perlemanê wê ê musexer an an encûmenê parêzgehê cuda ye. Cuda ye. Bes heke perlemanê Iraqê bi muhafazet Mebesta me bî întixabatê perlemaniyê 2009 nehatin tecîl kirin. Yê Ê 2010. Çi 2010. Rewş xirab bî belê. Bes evê encûmenê muhafaza wek te gotiye perlemanekî cuda ye. Eger ew bên hel paşê xistin jî bes dengoyekî heyl embar bên paşê xistin. Eger hat û li Mîsil bên paşê xistin ya li Neynewa bêjin bêt paşê xistin dê çi karîgerî hebe nisbetî Kurda. Wellahî ez dibînim tiştekî xirab e, gelekî xirab e heger hatine tecîl kirin. Bes îşallah nayêne tecîl kirin. Quweteke eskeriya mezin war Mûsil hey. Pê ki tê ji firqa du ya Heres Wetenî, ji firqa sê ya Heres Wetenî, firqeke Şurta Îttihadî wa hey, Qiyadet Emeliyat wa hey. Bes yanî quweteke geleke mezin wa hey. Rastî heker teawuneke di nîveka wan quweta de hebit, ez bawer dikim ne gelek mişkîleke mezin e. Eger hêzekî mezin heye, hokar çi ne ku kiryarên terorîstî berdewam in? Gelo harîkarî di navbera wan layê wan hêza de nîne? Yan destê tîrorê gehiştiye bijîn tedaxul kiribin. Êk jê harîkarî di nîveka wan de nîne. Her cihek ji wan ka mixabarat bin li Mûsil an istixbaratet eskerî bin yan quwatet emn el wetenî bin ev êdî meqeratet emn el wetenî bin her kesek bi wezaretekî ve û cihekî ve li Bexdayê girêdaye bi rastî mihafazê Mûsil heta noka negihiştiye wê ew ye ku qenaetekê bi wan hemûka çêket û ku ew serokê lijne emnî bit û hemûka bin êk çadirê de an bin êk xîvetê de hemûka kom Boçî eve zivirtin bo hevrikiya layenên siyasî li Iraqê? Waya. Eve zivirt meseleke ye mezhebî ku meşakil wê diheyn li Bexdayê di nîveka Dewlet el Qanûn de û di nîveka Qaîm el Mutehidûn de. Berî noka me digot el Iraqiye noka el Mutehidûn de ye. Belê. Ew sebebeke ji wan sebeba ku Ew tewasile nîne di nîveka wan de. Heker ew tewasile hebit û ew ewek hebit û melûmata hemû bidene ê ku do ez bawer dikim tiştekî ne gelekî zehmet e. Ma li Mîsir rêjeyek yanî heye bo nimûne bêjîn çi dibit li Bexda hindek cî hebin de mehel hebin hemî şîe bin hindek mehelê dî hebin hemî sinî bin yanî gerekê wan bêjîn taxê wan. Gelo li Mîsir ew tişt wisa heye? Li Mûsil meseleke şîe, şîe wê diheyn li Tilafir wê diheyn. Kurd in ew jî? Kurd û Tirkman in ez bêjim. Tirkman e, Tirkman, Şîe, Tirkman. Û şebekê Şîe, Tirkman wê li Tilafir hey, wê li Nahiya Eyadî hey, li hindek gundê dor û ber wê diheyn. Şîek wê hey, Şîe Kurd Babawat in, dibêjine eşîret Babawat li Şingar wê diheyn. Teqrîben ez li rêja dengderê wan nizanim, 7600 teqrîben heta 8000 dengderî ye. Ew ê li wê derkeyn. Şebekê Şîe şi ku hey. Şebekê Şîe şekil menteqa Sehel Neynewa ka Qereqoşe, Hemdanî Tu dî Kurdê Kurdê ser çi binemayekê dengî den yanî Kurdên bijîn ew dî parêzgeha Neynewa ser çi binemayekê dê dengî din? Ser binemayê neteweyî, ser binemayê ayînî, ser binemayê mesela bo nimûne bernameyê layenekî diyar kiriye siyasî. Wellahî nuqta esasî ser meseleke qewmî dê dengî den. Ser meseleke qewmî dê den. Ez dê êma wek Qayma Yeketî Niştîmanî Kurdistan. Qayma Yeketî Niştîmanî Kurdistan ser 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 fikrê Mam Celal me wadaney. Ez qarim bijim te ser fikrê Mam Celal. Mam Celal giringî da ev çi neynewa de mesela bo nimûne çi di qaymek hat bit ez ê xizmetguzarî yekim êk bêt bişt ez ê emnî layenê emnî çi yekim we giringî da ev çi. Na efwan ez bo teşkîla qayimê ewil de bijim te. Ser fikrê cenabê Mam Celal me dane. Cenabê Mam Celal daîmen dibêjit Destka gulê ha? Destka gulê. Çepke gula ke. Çepke gul. Rastî qaîma me me ser wî esasî wa teşkîl kirî. Birayê me Erebê tê de ne, Tirkmanê tê de ne, Mesîhî wê tê de ne. Kurd. Şîe wê tê de, Sunne wê tê de. Êzidî wê tê de. Evet çepka gulê. Yani hemû hemû pêkhatêt muhafaza Mûsil ya Neynewa hemû wê tê de ne. Ma eda sabî esabî elik me nebûn. Şebek wê tê de ye. Şebekê Şîe û Sunne wê tê de ye. Tirkmanê tê de ye. Erebê tê de ye. Yani xwe nefsa bernameyê ku cenabê Mam Celal em fêr kirîne ser ser siyaseteke çepka gul wisa qaîma Yeketî Niştîmanî Kurdistana pêk hatiye. Ev êk. Du, te pisyar kir ser bername. Bernameyê Yeketî Niştîmanî Kurdistan bernamekî wazih e. Bernamekî wazih e ke endamê Yeketî Niştîmanî Kurdistan li Bexdayê çi karet kirin ew şik Karekî î birayetî, pêkevejiyan bête kirin, et-teayîş û selam û teaxî bête kirin. Taban ew tetbîqkirina destûrî bête kirin, tetbîqa destûrî bête kirin bi hemû feqeratê dixwe ve, çunku ew destûra hatiye danan mesleha şe'bê Iraqê hemû kê ye, ne ku mesleha fî Bes wextê xwe de erebê sunî ez bar dikim ya mesela bo nimûne erebê dimîsel îhtîmala beşekê deng neda bi destûrî ev ê lê karîgerî nebetin yan ew jî vê gavê li gel hindê ne ku destûr be cîbecî kirin. Xwe mesela ew hindek hindek layanê siyasî noke bi xwe xwe tu zanî ev meseleke întixabata her hindek li ser weterekî didin. Hindek wê hey ser weterê ê qewmî det, hindek wê hey ser weterê mezhebî det, hindek wê hey ser we ewan mecmûe ku hey qaîme ku hey ser weterekî det ku mesela tetbîq ewa destûrî. Ev rastî ew destûre şik hatiye dana xwe destûr Hindek feqeratê tu wan bêne texîr kirin ne şolekî ku ku şolekî bi sehal e. Yanî ekteriya sê mihafaza bit xwe dengek yanî deng baş li ser bête danan heta ku ew bikarin feqerek bête texîr kirin. Xwe ne meseleke her gotra qayîmek bêje dê ewa kîn. Bibûre ez baş dikim peywendiyekî li gel me ye kak Casim Sêmêlê eger li gel me ye kak Casim kerem ke. Alo çawan î baş î? Ser çavê min spas. Ez xirana mivanê te dikim Hesen Dermanî. Gelek spas. Kerem ke. Bele nisbet babetê ji rastî em ji hatine nîsin jî înşallah dê serkeftinê dest xwe bigrin. İnşallah. Belê te çi pirsiyarek diyar kirî heye kak Casim kerem ke. Belê. Min got pirsiyara te çi bî di vî barî de te pirsiyarekî diyar kirî hebî. Xwedê sara min yanî bêjim. Belê. Spas peywendiya kak Casimî ez bawer dikim qot bî li gel me bê ku get pirsyara xwe bikitin we hêvîdar im eger te pirsyarekî taybet hebit tu dubare peywendiyê bi me ve bikî kak Casim we pirsyara xwe bikî. Belê me behsê de Çepke Gul û bernameyê ketiyê we giringî daye çî dikir? Bernameyê Yeketî Niştîmanî Kurdistan min bo te diyar kir. Xwe Bernameyê Yeketî Niştîmanî Kurdistan endamê Yeketî Niştîmanî Kurdistan ket lista kutelêt Kurdistanî de li Bexdayê xwe bernameyê wanî diyar e. Êma bernameke ku Iraqeke demokratî ya federalî her ji bîdayetê de û heta noka em ser wî esasî. Mesela federalî tê pêşwazî kirin dîtira te? Belê, teayîş û teayîş û teaxî hebit, birayetiyek hebit, xaseten deverêt wekî Mûsil û û menatiqêt Be'gûba û Kerkûk û Tozxurmat û ew ê bi ser Selahedîn û wan ve, yanî birayetiyek û pêkvejiyanek hebit bo xelkê wan devera wan. Ev e ji vê nuqtê ve. Meseleke bunya tehtî, tiştekî xwe esasî ye. Emn û istiqrar, xwe Wezaret Dîfa û Daxiliye bêne danan ser esasekî ku pêkhatêt şe'bê Iraqê. Xwe ve noka hikûmetek xilas bû heta noka Wezaret Daxiliye û Dîfa nehatine danan. Heta noka bi wekalet e. Heta noka bi wekalet e. Yan şik noka heger noka tu bêye mesela teşkîla teşkîla quwatêt êt hikûmî. Heger noka tu bêye nisba kurda nisba kurda ez bawer dikim yanî gelekê kêm e nabite sê sedê an çar sedê. Ez bawer dikim peywendiyeke di gel me de heye kak Hozan Başî kê di gel me de ye kerem ke. A Hozan Xan bibûre. Hozan Xan kerem ke ji Başî kê fermû. Hozan Xan. Alo tanê baş Ser çavê min bira kerem ke. Spas xêrat ma mêvanê te dikem. Spas bo te jî. Destxweşiyê li karê we dikem wek ya diyar gere mandî bin vê sedrê de. Spas. Belê. Erê vî serûberî li gel Mûsil di destkeftin vê carê hebin yan ne? Belê. Mebesta te kî serûber e Hozan Xan? Belê? Hozan Xan mebesta te kî serûber e? Ew serûber e wezayê emnî. Îşareteka can ewî wezayekî de gotî devera Tirkiyê tê û heta gihête Seyîdiyê wezayê emnî gelekî aram e. Eger re'yayî me rast e bes li Başîkê û dewrûberê di Başîkê jî wez'ê emnî her yê xof e çiku wekî ez zanim karê we xirgê li Başîkê tê tekirin yê hilbijartina. Belê. Vêca kanê dîv vî serûberî ev ê emniyetanê ke em tê de. Belê. Û wekî ya diyar em xwe jî zanîn vê carê jî êketiya me elhemdullah Sîngekê berfirhe çûye meydanê îşxalî serkeftin. Wê hêviyê, belê. Ca wekî bin xola borî yek kes ji deverê çûbû. Înşallah vê carê du sê kesekê ji devera Badînan biçine wêre û devera Mûsil jî her wasta daxilî Parlemanê Iraqê bibin. Înşallah ev zehmete ew bin ber avê dane çi dest xweşiya we. Zor spas bo te jî Hozan Xan. Belê ez bar dikim me behsê barê emnî kir deverê gel û vêca min divêt ez pirsyara Hozan Xanê bi wî şêweyî bikim yanî wekî bijin bi şêwekî dî darêjim. Yanî başbîna rewşa emnî li deverê di kurdî yan bijîn deverê ku pitir bijîn kurdistanî ne êd ku kurd û layînê dî pêk ve tê de dijîn. Başbîna rewşa emnî gelo di berjewendiya lîstên kurdî de ye li wa devera ku rewşa emnî baş e we xeldî bi azadî û yan bijîn rêjekî baştir beşdariyê kitin ji deverên xwariya parêzgeha Neynewa. Ji dîbege ji dîbege bigire Mexmûr Guwêr bigire qeyran ciwan heta tu bigehiye Şingarê. Belê. Min bo te diyar kir xwe 16 wehdêt îdarî ne. Belê. Eva menteqet hemû em dibêjinî ku menteqet mada 140 it meşmûl in bi mada 140. Nisba Kurda şik sada ser heştiyar re ye. Li van menteqa. Li van menteqa de. Taban xelkek dê mişarekê ket ez bawer dikim teweqeatê me li van menteqa ev gehte sada 70 û 80 çi. Nisba mişarekê. Du du nuqte wê têda ne. Min êk jê bo te diyar kir meseleke qewmî ev êk yek girêdaya pê. Du meseleke em wek qaîma Tehaluf Kurdistanî nûka em ê dibîne du qaîma. Qaîma Tehaluf Kurdistanî ya Partî Demokratî Kurdistanê li gel du sê layanê siyasî li gel û qaîma Yeketî Niştîmanî Kurdistan û heye. Me her du qaîma teqrîben nêzîkî 100 kandîdî wê 120 kandîdî wê teqdîm kirî. Kurd li parêzgeha Neynewa bi du qaîmê cuda dabeşin. Bes du qaîme ne? Du qaîme ne. Munafesa di navbera lîsta Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê û lîsta partî û hevpeymanê di wê de ye. Belê. Vêca ewan her du qaîma 120 kandîd wê teqdîm kirî. Ew 120 kandîda xwe hindek hindek micemaa an hindek gunda du kandîd sê kandîd wê dilê. Xwe xelk dê bi du şikla mişarekê ket. Şiklê ewil meseleke ka digirêdayîne bi mesaîlê siyasî ve û qewmî ve meseleke dî şû hey xelkek kandîdê dimeş dê xelkê xwe bene ser sindoqa. Ev jî tiştekî yani qismekî gelekî muhîm e. Ev çi bitin rêja beşdariyê zêde bikirin mesela zêdebûna kandîda. Belê. Ez bar dikim Kak Ehmed li Zaxoyê li gel me dem xelkê gel ser hêlê telefonê ranegirin em wergirin. Kak Ehmed kerem ke. Alo dem baş bira. Dem baş Kak Ehmed spas. Xêr hatina Kak Husênê kin bo bî bernameyê hazir bînayî. Spas bo te jî belê. Wala min tenê pirsyarek heye. Kerem ke belê. Erê li bernameyê yê me biraderên me ya ku lîsta 266 Belê. Mîsil taybetî bo Kak Husênî. Ewan ewan çi bername heye sibehî biraderên me derketin bo Bexda encûmenê nûnerê Iraqê. Belê. Dê çi hebîtin bo bo Mîsil weko parêzgeha Mîsil çi bername hene bikin. Aya her wek heta noke dêmînê tilawîstî navbeyna herêmê û weko em bêjin minteqê dabrayê dêmî navbeyna herêmê û Bexda de yan jî ewan bernameyek heye bo Mîsil taybetî bikin. Belê. Belê here vebî. Digel silav û rêz bo we her duwa jî. Spas bo te kak Ehmed ez bar ki me behs kir bername we bes têra pitir ki me besa kak Ehmedî ew bit yanî gelo êketî dê çend meselen pêdagiriyê ke te li ser mesela cîbecîkirina destûrî wek te behs kirî bi hemî made ve û taybetî jî madê 140 diyar e madê 140 behsê çareseriya wek wê wê deverê her hemiyê dikitin wê şirîta ku ji Xaneqîn tu tê heta ku tu diçî Şingalê. Belê. Lista 266. Belê. Ehet wadayî ku şerî biket bo tetbîqkirina destûrî ev e êk. Bo tetbîqkirina teqdîmkirina xedemata du. Belê. Xedemata bikin bêy ferq û cudayî. Wekî noke xwe me qaîme ku hey me sê endamê heyn noke çin şerî dikin ka noke bûyne muaredeya encûmanê parêzgeh de bûyne muaredeya em ne mişarikîn bi hikûmetê de bûyne muaredeya wê şerî dikin bo çî bo teqdîmkirina xedemata. Heker ew xedemat ne ciyê xweş de bin çin meraqebê lê dikin û şerî dikin û rojane şerî dikin sera wan xedemata û sera wan muwatinê dixwe û sera wî xelkî ê dengê xwe bi wan day şerî dikin sera wan encûmanê parêzgeh de. Ev yê noke êd me xêr û xweşî înşallah hilbijartin dê êne gelek nema 15 roj man em keftîne edid tenazilî de. Edid tenazilî ye siba sibay de edid tenazilî ye înşallah vîca çend hema pişt 15 keft edid tenazilî ye. Ez bawer dikim dîsa înşeallah çi tiştê me bi dest xwe ve îne, çend kursiyê me bi dest xwe ve îne, ew endamêt me li gel li gel endamêt parêzgê dî hemû ew şik bo van endamêt me bine pişte van ku em şerî bikeyn ser tetbîqkirina destûrî, ser meseleka emnê, emn û asayîş li Mûsil ev tiştekî zirûrî ye bo me û teqdîma xedemata behra bitirîn menatiqêt me jî et mehrûm in li xedemata da xaseten efû. Mentiqêt Kurdî mehrûm in. Xaseten keftîne hindek menatiqê me keftîne bin du îdare îzdîwaciya îdarê de. Îzdîwaciya îdarî çawa ye? Mesela noke dê hindek ciya kêm xedemat lê têne teqdîmkirin ala esas behra bitiriye girê daye bi ser herêma Kurdistanê ve. Noke meselen wekî Feydê ve, wekî Şêxan ve, wekî Mexmûr ve, wekî gelek ciya wekî Şingar ve. Hinda ihtimam ne hikûmeta Ya mehelî ya Mûsil hende ihtimam pê nekirîne, taban hikûmeta herêmê şik her tîsa ew ihtimama pê nekiriye. Keftîne beyne wekî meseleke erebî heye beyne el-metraqa we-sendan. Ne ewan û ne ewan. Bi rastî vê carê şerê me dê ew bitir ser van nuqatê esasî de. Ev her sê nuqtê esasî me gotî. Di çavê rêkê xin mesela di çavê rêkê xin. Xwe taban lista Yeketî Niştîmanî Kurdistan înşeallah çend rêja kursiya û denga me bi dest ve îna li wê derkê. Çend zêdetir biçit bit baştir bit mesela pitir bo xizmeta Taban ew ê noka ez dê ez piştî hingî berî xilas bit ez dê wê dawê kem li xelkê xwe. Em dê wê dawê ku dengî bidin lîsta rêka bernamê wa em dê wê dawê kem li xelkê xwe. Wê hêvî wê hêvî ne ku xel dengê xwe bide lîsta 266 Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê li Mîsir we li Kurdistanê jî bi giştî we her kandîdek wa pê baş bitin hilbijêrin. Min vê dest behsê bêm ser babetek dî wê hevrikiya di navbera Lîstên kurdî de te got du lîstê di kurdiyê de hene li wêrê. Gelo hevrikiyekî tendurist di navbera wan her du lîsta de heye li wêrê? Yan dê bit hevrikiya navbera wan bi şêweyeke ku bibit sedem dengê di wan her du lîsta kêm bibin? Wellahî heta noka me hindek hindek nuqte me dîtîne bi rastî net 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 sehî ne her ez bêjim te net tendurist in bo mesela hilbijartina wan. Ev qetandina posterata Ev rakirina ev posteratên mezin an qetandina posterata wan bi rastî ez bînim ne tiştekî dirust e, tiştekî gelekî xelet e û şekwa şik gelek şekwa me bi xwe heta noka. Çu şekwa teqdîm nekirîne ku negeştîne wî heddê ê şikayetê li komîsyonê bes Qaîma El Edala El Edala ya Mûsil ya Mûsil belê ya Dildar Zêbarî wan ew noke şekwa kir resmî wan teqdîm kirîn komîsyonê şik ser hindek mesaîla şekwê wan ê teqdîm kirîn heta hindek jî bilindî Bexdayê kirîn. Hindek şekwa ew ê Wate ji bilî partî wê ketî qaymek dijî heye li wêrê ya Kurda ya Zêbariya. Ya Zêbar ya Dildar Zêbariya. Belê. قايمك وحي بس خو او نا همو بس او كو دلدار زيبار يو مجموعة كي دي شك عرب وخلق كي دي ويتدا اها عرب تدانا بتر احتمال بله بله ما گوت هەڤرکە ناڤەرەوان شێوەکی تەندروستە گەل بانکیشە تەگوت پۆستەرە دڕینن بۆچی پۆستەرە ئێکو دو بدڕینن والله مع الاسف افا بوچت زفرت يعني بو بو مع الاسف افا اتجهتا كو أس مع احتراماتي اس بيش متى احتمال أس ولو ناخف نك دروس بتكو صار فضائيه من بس اتجهتا تخلفه تخلفك خما او خو قانون قانون انتخابات الچند دنيا حموكي الدولة تبسط صالة ديمقراطية ليه ك كريم خو نسبة چند تأثير راگەیاندن هەیە 5% وهەیە. یا پۆستەراتە؟ ڕاگەیاندنێک کە پۆستەراتە وانینە 5% تەئسیرایوە سەر نەفسیان ناخبێ ناخبێ ما ئیرۆ ڕۆژ کە پارێزگا موسل بن خاصة مناطق اتفاقاتية كموسل وكركوك وان تقريبا حسم كريا یان بۆ جهەکی سیاسی حەسم کریە یان بۆ فلان قایمی حەسم کریە خۆ نەحوجەیە هەندێک ژێ مەسئلەکە قومی ڤە هەندێک ژێ مەسەلەکە عەشایری ڤە هەندێک ژێ مەسەلەکە مەذهەبی ڤە هەندێک ژێ مەسئلەکە دینی ڤە خۆ تقریبانی حەسم کریە ناکە تەئثیرێ ناکەت کە تو پۆستەرەکێ لە دەرگایەکی بدە یان جێکی بدە یان لێ نەدەی بس مع الاسف ڤە ئەزت بینم تشتێکی خرابە و سبەیدا ئەم تقریبا طبعا دێ مراقبەکە جدی کەین ئەی مخالفەکە ضد یعنی دژی کاندیدت ما بێتە کرن یان پۆستەرات توان بێتە کرن بەس بڕاستی بەلگە بت ئەم دچین شەکوێ تەقدیم کردن کۆمیسیۆنێ طبعا دچین شکایەت وحتى نیشتمانی کوردستان هیچ خطانوكا شکایت ما تقدیم نکریا حسب معلومات ما تقدیم کرین جماعت دلداری وان شکوی تقدیم کرین سر هندک اساسا تقدیم کرین بس ما بخو تقدیم نکرین بس براستی مال برا وەک بەشێ هەلبژارتنە ڕاسدت خۆ ئانکا چاڤت خۆ بۆ وەکی چاڤدێر بن بۆ ما الحەمو قەزا و ناحیە مەیدانین مراقبەکە جدیش سبەی وێ ڤەدا بکەن تەقریبەن بانگەشە حەملە دەب قەوەت بت چونکو چەند بەرو ئەی خەلەلەکێ ئەی خلافەکێ ببین بێ تەرەدد بێ تەرەدد دەچین شەکوا خۆ تەقدیم بکەین ئەپرێکە مستەشاری خۆی قانونیە قایمێ بە. بانگەشە کاندیدێ تێکەتیە لوێرێ چاوە چاوە دێت ئەنجام دان چەند تەندروستە مەسەن چەند ژێ ڕازینە؟ ڕاستی هەتانوکە ئەس ڕێکا قەناتەوە و کۆمبوونت خۆش دەما گوتی و ناو جەماوەری خۆشک ما گوتی ئەم سوپاسیا کاندیدت خۆتکەین ڕاستی وەک وەک برا پێک بە شۆلت کەن یعنی هەموو مناتقا هیچ حەزازەکت نافواندانینە بارەگایت کۆمیتت مەوان شک ما ما گوتیوانێ کو مرەشەحێ یەکەتی نیشتیمانی کوردستان 266 و هەر برادەرێکت لە سلێشدا دەرکەفت ئەم ڕۆژە ڕۆژە عەول هاتە پیرۆزبایی لێکردن و هەموو برای تێکن ڕاستی تشتێکی گەلەکی دروست ئی صحی ئی دروست ئی باش وی شۆلت کەن هەتانو کە هیچ ئەشکال باوەڕکەم هەندێک لایەنی دی گەلک ئەشکال وت هەینت نیڤە کا کاندیدت وانە خۆدا بەس یتما شکر بۆ خودێ تەندروست شکر بۆ خودێ بڕاستی خەڵکێکی مەثەقەفی جوامێرانە وێ تێدایە برایەتی پێک بە شۆڵت تە باسی چی دیجی کرد ئەکە دیسا بزەڤڕم سەر پرسیارێک دیجی چێکم تە گوت کاندیدتمە ئەو چەپکە گوڵە یاکو جەناب مام جەلالی دایمە تەئکید لێ کری کو دەسکە گولا یان بژی قەفتکا گولاش گولەکی تنێ باشترە. ئەڤێ دێ چ کاریگەری سەر ڕێژا دەنگێ تێکەتیە هەبێتە لوێرێ کو تە گوت مەجهەمی نەتەوە و ئایینێ توێرێ تەقریبەن ناف لیستە خوەدایت هەین کاندیدێ خوەدا. وێ باوریە دەمە دێ زێدەکەن ئینشاڵڵا. دێ دەنگێت مە زێدەکەن بەلێ. بانگەشە پتر لوێرێ تەرکیزیت ک سەر چی مەسەن چێت بتر هندە جها مە نەوێت نەوێت چ جوابینی بە چێت بتر هندە جها پتر تەرکیز کریە سەر مەسایل عەشایری گەل و میسل ئەو چاوایە. ئەلنک ما تەرکیز وەکریە سەر بەرنامەی؟ ئەلنک ما کە کە وەک کاندید بخۆ بکان ئەو جودایە بەس وەک وەک مەلبەند بکەت وەک حزب بکەت شک ئەم سەر مەسەلە ئینجازاتێت یەکەتی نیشتیمانی کوردستان کرین هەر هەر کو بدایەتا تەئسیسا یەکەتی نیشتیمانی کوردستان کا سەر چی بنەمای هاتیە دانانە و هەتانوکە کە نۆت و دوێ یەکەتی نیشتیمانی کوردستان سەر چی شەر کریە کەل 2003 یەکەتی نیشتیمانی کوردستان سەر چی ئەسا چی کریە ئەم سەروی ئەساسی کە وەک مەلبەند وان. Nedwêt we û kor û semînarêt xwe em ser wî esasî deyn. Bes wekî dî şik wek kandîd na kandîd taban her kesa ku Peywendiyekî digel me de bû zahmet e birim de em wî gele nehêlîn ser hêlê em wek karta wî gele serif nekîn kak Beşar ji qesrokê kak Beşar kerem ke. Bira ev demê te baş. Hemî dem baş ser çavê min. Xêra tu navê vanê te dikem. Spas bo te û bi navê wî jî. Belê. Rastî babetê te ye evro babetekî di cihê xwe de ye. Belê spas. Hêvîdarîn bişîn xizmetekî bikîn kak Beşar. Kerem ke. Înşallah em hemî têk ve. Înşallah. Bêguman. Daxwazeka ji dengderên me heye. Dengderên me ye lista 266 û 77. Belê. Û mûçexorê me. Belê. Destê xwe dane ser wijdana xwe, bi wijdan dengê xwe bidin. Belê. Û pirsiyarek jî min bo biraderiya hey. Belê. Boçî heta noke me gela awarê teyne yanî li qesrokê heta noke ew wekî beşê hilbijartinê wesa bawerim malbendê nîsin. Belê. Heta noke propagandawa li devera me ya kêm e. Aha. Û daxwaza serkeftinê bo ewe dikim. Gelek spas bo te kak Beşar ji Qesrokê. Diyar e me behsê propaganda kandîda kir min got te çawa bi rê ve çit bes diyar e kak Beşarî rexne lê hevî li Qesrokê kê min û mişextiyê lê. Gelo hîn poster û wekî dibêjin pênasandina kandîdê dixwe hîn gehînin wa deverên hemî ku yê ku mafê deng dayên lê heye Supas kê. supas Belê. bo heval Beşar bo rastî bo vê nuqteyê. Ew nuqta bizanî kak Kerîm me lîcan wê teşkîl kirîn. Belê. Ew lîcanê me ser hindek esasayê hatîne teşkîl kirin. Lîcan mihawir, mihwer meselen mihwerê Mexmûre, mihwerê Sehil Neynewe, mihwerê menteqa devera Tilkêfê û Başîkê wan e, mihwerê menteqa Xerib Dicla min dibêjînê wek Zimar wan, mihwerê Şingar e. Mihawir me teşkîl kirîn. Belê. Du mihwerê dî me wê heyîn ser awara. Ew şik hindek biraderê di xwe me yê danayîn el mihwerek jê ê Dihokê ye, ser awarê Dihokê û êk şik ê di menteqa Berdereş û Akirê wan e. Vêca heta çendê ez nizam cemaetê di Qesrokê şikil gel mihwerê Şêxan in yan il gel mihwerê di Berdereş û Akirê ne. Hekir Qesrok zimnê mihwerê Berdereş û Akirê bid ez rexna wî gelek singekî firawan ez qebûl dikim û em dê tekîdê şikilê keyn ku ziyara wî xelkî bikin. Bes nuqteke dî behsa posterata wan kirina fî xelkî. Posterat heta noka ne hizbê tewzî kirîne. Ma wê dînan dayîne kandîda û kandîdayê bi xwe tewzî Aha, ihtimala vê rane geçe bide. Min jî rexne hey bes em ê Kak Îbrahîmê wergirîn paşî. Kak Îbrahîm kerem ke. Merheba. Merheba ser çavê min kerem ke. Ez pîroziya vî bernamejî dikim. Spas bo te. Heke tu dengê televizyona xwe piçekî kêm bikî Kak Îbrahîm dê memnûnî te bî. Û ez îda Husên Derman pîroz dikim. A zor spas weya Eyda Êzidiyan e min jî ji bîr kir min Eyda wî pîroz nekir baş bî teyna bîra min. Ê pa boş çi te ji bîr kiriye? Siba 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 ez ê çim laleş berî ez bêm stûdyoyê min digot siba ez ê çim laleş bes pa min ji bîr kir ez pîrozbahiyê li kak Hisênî bikim. Belê kerem ke. Bernamecek li ser intixaba heye. Belê. Ez pirsyarekê bikim. Belê. Me got intixab îsal şixuleke giran e. Belê. A. Cargê bi me çi re Husên Derman e em pî bifehmînin. Te pirsiyarekî taybet kak Husênî heye mesela derbarê amadekariya derbarê ku şûlê tên kirin te çi pirsiyar jî heye? Bes a intixaba. Belê. Zor spa. Ew hinek bita hinek bitaqa heyne xwedanê wan mirîne û hinek li xaric in. Ez sewala vê jî bikim. Belê. Zor spas kak Îbrahîm, spas bo peywendiya te. Belê kak Îbrahîm diyar e pirsyara ew dît ki me deyne bêm pirsyara karta bikîn. Bes gelo ew kêşe li mîsil heye ya kartên mesela ên mirîne, kartê ku li xaric in, kartê dengdanê vî şêwê çikî tê di behskirin di nav dem û dezgehê di ragihandinê de. Belê. Heta îro 82% kart wê hatine tewzîkirin. El Mîsil, yani parêzgeha Neynewa, parêzgeha Neynewa, parêzgeha Mûsil, belê. 82% hatine tewzîkirin. Ev rêka kanalê û vî bernamê em hîviyê xelkê xwe dikeyn ev yê sicilêt xwe tehdîs kirîn. Îro kertê wan digeştîn 60,000 kerta. Ji sibay de dê êne tewzîkirin xelk miraceê bikin. Hindek nehatîne. Ew yê nehatîn, ew yê tehdîd sicilatê xwe tehdîd kirîn. Neqleke, hezfeke, an ewek bû. Tiştek xelete jê. Xeletek bû, ew bû, ew îro wê digehiştîn, ji sibay de di tewzî keyn, xwe firsetek bû bi rêka Bes bo îro gehiştin biryara heta bîstî heyvê bitin 5 rojê di mayva 5 roja xel tu bêjî 6000 an, Mûsil hemûkê 6000 an. Ha hemî A 6000 wê gehiştî, îro 6000 wê gehiştî, ji sibay de di êne tewzî kirin, her firsetek bû. Taban bi rêka bernameyê em hêviyê xelkê xwe dikin ji sibay de miraceê bikin, ew yê kertê wan nehatîn. Eva. Nuqtek. Nuqta duwê êt mesela êt mirî wan. Belê. Bi rastî mesela êt mirî wan êt mewcûd in. Êt mewcûd in wêt hatin kertêt wan. Geleka jê wêt hatin xwe hindek jê îhtîmala ve berî 10 roja mirbin an berî 20 roja mirbin. Ma ma çavdêrê tên. Ez çavdêrê ser sindoqa belê. Aha, ma çavdêrê tên. Ew çavdêrê şê çi bike? Di çawa Taban ma ma çavdêrê tên çavdêrê xwe me yek yek me teblîx kirîn. Qabilê qebûl nîne yek şûna yekî bê dengê xwe bidet yan kerteke yekî mirî dengê xwe bidet. Me lijne teşkîl kiribûn. Ewan lîcane wa çi kirîn? Nav wêt bo me kom kirîn êt mirî êt çûne dervey welatî hemû nav êt bo me kom kirîn. Munesiq êt merkeza me êt heyn. Munesiq êt merkeza me êt heyn ew nav ne me êt dayînê me wan gotiyê heker we dît. Ey kertek nê ciyê xwe da bû hat dengê xwe da îstîmara 110 bikêşin û şekwê teqdîm keyn. Ehdek me yê dayî Bo mekteba siyasî, taban ev biryara mekteba siyasî û dezgehê hilbijartin bû, ehdek me yê dayî heta em biqarîn ku nehêlîn yek wereqa tezwîr Layênê dî jî hemî hewkar in, tu tê bar dayî layênê dî yê siyasî jî hewkar bin. Yan layên heye meselen îhtîmala bivêtin tenanet wî xwe bivêt tezwîrê Ev biryara Yekîtiya Niştimanî Kurdistanê dibêje tezwîr nête kirin û nakeyn û nahêlîn bête kirin. Ya me ya. Tu çi dibêjî bo eger biryar bidin em hilbijartina bikin gelo bo çi em tezwîrê bikin? Xwe her ewil biryarê li hilbijartina nadin heke her tezwîr bidin. Bes em îşallah rêgirîn. Ya hilbijartin bo hindê ku em şerîayetê bi vemana deselata xwe bidin. Em rêgirîn. Belê. Em rêgirîn û em her rêgir bûyîne xwe li hilbijartinê çoyîşik me şekwa teqdîm kirîne û li vê şekwa tiştek pê pê ve tê. A belê. Belê pê ve tê. Sindoq tên rafizkirin? Hendek hendek nuqatê tu yê heyne, mesaîlê qanûnî wê heyne. Belê. Ew nuqatê qanûnî çi ne? Ku meraqibekî dî ê hizbekî dî şikil gel te tewqî'ê ket ku bine du şahid an sêl tê de ew êk du ew şekwa wextî tê te teqdîm kirin wextî tu biçî tu bûye biçî ser sindoqekê wextê dixûlê wê hey çona jor dê nivîsî û mixadere ji ku hey et wê fetrê da bit. Aha. Aha tu wê fetrê da bit. Yanî bijîn hinde binemayet yasayiyê tene ku şikayetek li ser babetekî diyar kirî ciyê xwe bigirtin yan ciyê xwe negirtin. Belê. Aha. Ew kesêt ku wedey nadîn bo wê çavdêriyê dê çend şehreza bin tûy barî de. Ev mustemmirîn dewra me deynê wan e. A. Çikî çi dibitin di hinde hilbijartina de wê wan kesên ku çavdêrî dikirin yan wan kesên ku li hindek bingeha bin bi şêwekî şêwa yanî bijîn nerênî ve zivirî bit ve mesela wê çavdêrî kirinê ku neşiya bit wekî pêtivî ji aliyê yasayî ve wan kêşa bînin pêş çav yan yan binvîsin yan şikayeta bikin belê. Mesela çavdêra tu zanî çavdêrê xwe ewelan me tedrîb kirîn ev yek du ji 2005 were heta noka çendîn hilbijartin wê hatîne kirin ez bawer dikim xelkê me wisa Xelkê me wisa wê şehrezayê hilbijartina wan bûy, ez bawer dikim yanî wekî mamosteyekî wê lê hatî. Belê. Xwe ji 2005 heta nû were şeş heft hilbijartin lê hatîne kirin. Kak Husên te behsê wê kir ku nêzîkî 6000 karta bes evê dubareyê hatîne ve. Yanî ev çi dibêjin evê navê gorankarî tê de hatî kirin wê zivirîne ve. Gelo hejmara dengdera bo vê hilbijartinê li parêzgeha Neynewa bi çend hatiye diyarkirin? Milyonek û 900 û kesr. Ji wê hejmarê em şîn bêjîn çend rêjeyek heye ku tu bêjî meselen bo nimûne 500 hezar, 600 hezar Kurd in, 400 hezar Kurd in. Yanî rêjeyek li ber dest heye ku tu bijî ev rêje Kurd in. Yan ev ev rêje Kurdistanî ne. 32. 32 hezar? 32 sadê. 32 sadê. Amel. A. Ew 32 sadê eger ev dabeş bikin bi çend kursî we we anî muadeletek wasa kiriye yan we we tişek wasa dabeş nekiriye. Mesela yani mesela mesela tewzi'a kursiya wan xwe ve qanûneke nû qanûna santî muadele ev êk. Du 31 kursî ne Mûsil li gel sê kota. Dibine 34 kursî. 34 kursî. 31 ket wetanî ne. Kota bû kî ne? Kota Êzdiya û Şebeka û Mesîhiya. Mesîhiya. Ew sê kota ew kota hîç ew cuda ne. Mesela 31 kursî dî ew têne tewzîkirin ser esasekî qanûnê. Nisba mişarekê nisba mişarekê tête teqsîm kirin. Ew şik el qanûna qanûna nû tête tewzî kirin. Ewil li ser kursiya tewzî dikin, piştî hingî diêne di nav qaîmê de li ser kandîda û nizba jina wan diêne teqsîm kirin. Du peywendî li gel me ez bawer dikim her du ki Şingarê ne kak Hisên Şingala Rengîn. Kerem ke. Kak Hisên eger zehme nebe dengî televîzyona xwe çek kiskî da me haj dengiyê ku du hebit. Eger telefonê re tu dengê me wergirî em dê memnûn bîn. Kerem ke. Belê. Merhaba. Merhaba û serçavê min. Ez bi xêrhatina kak Husên dikim. Spas. Spas. Ez weko pêşmerge ji devera Şingalê. Belê. Çavê me ne, belê. Ji hemû hêviya min ji hemû pêşmergê têketiya. Û kadir û endamê dê ketî. Belê. We gotî weke bext û wijdanê xwe vê textê rane ser xwe û dengê xwe bo ê ketî bidin. Îro tiştê giringtirî li dev me Şingalê bi rastî ê ketî niştimanî Kurdistan ev ser kevî. Belê. Baş em hêvîdan ji xelkê Kurdistan jî taybet ji devera Silêmaniyê û ji Şingalê dengê xwe bo ê ketî bidin. Xwedan meaş xwedanê ê wijdanê xwe bin. A. Spas bo te kak Husên. Belê. Te pirsiyarek hebî? Na bes ji dil ez bi xêrhatina kak Husên dikim û silavên min ji we her du re. Spas bo te û spas bo peywendiya te kak Husên Şingala rengîn û cejna te jî pîroz bîtin. Ev e catî ku min yekem car cejna pîroz e kak Husênî nekiribî. Belê kak Sufyan eger ez nexelet dîsa her Şingalê li gel me ye kerem ke. Alo. Alo kerem ke. Merhaba bira baş. Merhaba ser çavê min. Belê. Ez xêrhatina mêvanê te dikim. Spas bo te belê. Wellahî min pirsyarek jî heye yani. Belê. Kak Husên heger meselen ji devera Şingal li hinekê exlebî yani gotî îdare û ma îdare hemû partiye. Çik Ew ê ser sindoqa û munezem tabûr û hemû partî ne. Yanî jên ke sibe meselen mesûlekî tiştekî ev bîtaqa anîn û bi şiklekî weke gotî teswît kir yanî heke bo qaîma xwe bo tiştekî dî. Ev hela wê dê çi bi kak Husên? Belê. Spas. Şerem ne û gelek memnûn spas. Belê zor zor spas bo peywendiya te kak Sufyan Şingala Rengîn kak Husên. Wî jî gileyî îhtîmalê ya metirsî yan bijîn çî pirsiyar derbarê çawetiya çareserkirina mesela wek bijin dengdanekî durist em dê wî navî lêkîn heye. El hilbijartinê 2013 di Encûmenê Parêzgeha Mûsil. Belê. Ew metirsiya hebû. Hebû. 933 karmendê di komîsyonê wê dikeftîne di qaîman reş de sebeb tezwîre hatiye kirin û ew 197 sindoqê dihatîne sotin. 197 sindoq 197 sindoq el hilbijartinê 2013 hatine sotin. Sebeba wê 933 karmendê di komîsyonê Belê. Hemû kefne di qaîma reş ya dewleta Iraqê de û musteqbelen hemû de îne îhalê mehkemê. Noke şik navê wan li mehakima ne. Bêje heker ey tezwîreke bête kirin ev rastî belge hebit me hêvî heye. Xelkê me bigehînte destê me em di musteedên biçin şekwê teqdîm bikin û em qet qebûl şik nakin. Kewate beşekiş beşekiş mesela rêgirîkirinê ji tezwîrê dikevite ser xelkê me bi xwe jî ku belgefe şikayetê bigehîne to yan şikayetê bikitin. Belê. Peywendî digel digel me de ye kak Azad Şêla Dizê kak Azad kerem ke. Ser çavê min û spas kerem ke. Memnûnim. Tu bes selamet bî spas bo te. Kerem ke. Memnûnim. Ez daxwaza serkeftinê bo mamoste dixwazim. Belê spas. Em hêvîdarên vê carê êketî dengekî ciwan û yê paqij li devera Şêla Dizê û hemî deverên Kurdistanê bînî. Belê. Bi tenê min eve bû ew hêvîdarim projetî bibine cihê baweriya xelkî û xelkê Zor spas. Kak Azad rewşê Şêladizê çawa ye? Ne em her behsê mîsil bikîn yani ney newa. Xwedê wez'ê me zor e baş e. Yani elhemdulillah vê carê di gorê çêbin. Belê. Belê Xwedê em hêvîdarên serkeftin behre hemî kadir û rengê êketî bî. Rewşa êketiyê li Şêladizê tu baş dibînî? Gelek baş e. Wekî cara baştir dibî deke Xwedê hez kir. İnşallah inşallah. Spas spas bo te spas bo te kak Azad Şêladizê we hêviya serketinê bo te dixwazîn. Ez bawer dikim kak Azad bi xwe jî kandîd bitin. Min wasa gulê bî belê. Belê em berdewamî ser babetê xwe me got mesela tezwîrkirinê yan bijîn rêgirtinê li tezwîrê dê çawa bit we hilbijartinê raborî de civatên parêzgeha ez bawer dikim karîgerî li Kurda jî hat kirin yanî mesela heker ew tezwîr nehat kirin çi bi dengê kursîkê Kurda pitir ban. Dê bitir bana. Belê. Kewate kewate boçî boçî dîtina te layenekî siyasiyê diyar kirî penahê bo tezwîrkirina dengê dengdera vebeten et wextekê de çi bitil dûmahiyê bi zerara Wî layenê siyasî yan zerara wî wî miletî zivirî zerar Kurda zivirî. Wellahî zerar bo Kurda ameten zivire. Te bi rastî mane bîdayetê şik min gotite. Belê. Kîtab resmî wa bo me hatî dijî tezwîrê û rêgirtin li tezwîrê. Belê. Ev her du yanî ke nuqtêt esasî. Em dijî tezwîrê ne û em dê rêgirê tezwîrê bîn. Belê. Ma çavdêrê xwe wisa tewê tedrîb kirîn ku rêgiriyê el tezwîrê bikin heta yanî sed el sedê û her. Xelelek şik hebit li ser yek sindoqê vê carê ne wekî carê diye. Vê carê du ed û ferz wê tên. Du ed û Çawa du ed û ferz in? Êk jê dil nefsa meheta ê te kirin ya duê roja dî ne roja li pê mubaşereten li Mûsil 5 merkez wê tên. Her merkezekê 1000 sindoq dê lê bit dê ne ed û ferz kirin bû. Yani ez bawer dikim yani vê carê gelek gelek ev zehmet e ku tedbîr bike. Wate yekem car dê li wî bingehê ku deng tê de tê dan dê li wî rê li pêşçavê nûnerên ya layinên siyasî hejmar dê hejmartin belê. Li wî rê çi ew diyek heye mesela çi dokumentek heye ku ew dengê di wî rê tên hejmartin tê de bên tomarkirin da ku sibehî li Mîsil bo nimûne Li wa cihaneyên bo nimûne destkarî kirin. Îstîmara ku heyî dibêjin îstîmara 802. 802. 802. Netayîc li wê îstîmarê têne nivîsandin. Ew îstîmara çar nisxe ne. Nisxek li derê mehatê tê te danan. Nisxek dikefte kîsê ay tirî kîsê li amene dibêjine. Belê. Nisxek şik dikefte nav sindoqê de çine netayîca. Çine cihê netayîca wextî netayîca wan hesab dikin. Êk şik taban bi cihê xwe vedimîne. Ew xwe çar nisxe ne. Ew çar nusxe nûnerên kiyanên siyasî çawa dişin? Nusxeyekî ji wê gel xwe dibin yan li dev xwe dinivîsin? Hemû dê hazir bin wextî dinivîsin. Belê. Ew şik taban dê nik xwe nivîsin. Ew şî nik xwe netîca her layenekî siyasî. Netîca dê nivîsin. Vêca heke xelelek tê de hebit yan tiştekî ney durist tê de hebit ez dikarin bêjin li filan mehetê reqmê qiflê sindoqa ev ne em li wê derkê careke dî wextî têne ferzkirin berî nikof emeliye nebû. Her êk car bû temam. Noke vêca li wê derkê li ed û ferza Mûsil em dîsa dê mutabaa wê keyn. Heker dîsa ew xelele hebû nayête qebûl kirin. Aha. Ew çavdêrên ku hîn deyne ser sindoqa dê çawa rabtib we ve hebitin taybetî tu wê rojê de we dê we çawa rabtib komisyona bilind e hilbijartinan ve hebin. Ew her Yani dê şebekek hebitin navbera we de bû ku her merkezekî her merkezekî munesiqek me dane. Belê. Ew munesiq taban naşte jor ve bes dê muttasil bit li gel wan muraqibê jor ve. Belê. Çunku ji ber mesela telefonê û îtisalata ihtimala gelek merkeza nehêlin mesela telefonê wan berin jorê xasatan ev telefonê bi kamîre wan ber meseleke wezayê emnî wan ne wekî van manatiqa ye. Ew munesiq dê muttasil bit her komîteke me ke her nehiyekê yan her qezayekê me meqerrek wê lê hey komîtek me lê hey jora emeliyat hey. Ew munesiq dê murtebit bil gel wan jora emeliyat ya mezin ya parêzgeha Mûsil çik ya melbendê hemû wa hey ke wê rojê em hemû dê lê bîn li gel çend qanûniyeke. Ma noka ew şik wê dest nîşan kirîn ew şik dê li wê derkê bin. Wate her layenekî siyasî dê jûra xwe ya emeliyata cuda hebitin û ew ê jûra emeliyata dê peywendî dîşên peywendiyê mubaşir bi komîsyonê vekin yan hûn dê li dev xwe nivîsin bo roja dî. Eva her kesek ku fikra wî ye. Meselen meselen. Em em wek fikra me eva me wisa wedaney. Êk jî ez îtisalatê min mubaşereten li gel komîsyonê çunku ez mixewilê qaîmê me li wextê xwe de bo hilbijartinê parêzgah û piştî hingî şik bo vê şik li wextê xwe de cenabê Mam Celal texwîl dabû min ê bo mihafeza Mûsil. Ez mixewilê Yekîtî Niştîmanê Kurdistan im. Çi îtisala ez bi wan bikim mubaşereten red dikin. Du, misteşarê me ê qanûnî taban dê texwîlekê bo re çêkeyn li gel lijna qanûnî ya mektebê, mekteba Mûsil. Belê. Ya ofîsa Mûsil. Ew şik mubaşereten heke her şek wek tiştek hebit xelelek hebit ê telefonê ket. Ew yêt lîcanêt me dene me mubaşereten ew ê dê tehwîlî komisyonê kin. Komisyonê kin belê. Min divêt ez bizivirim ve ser du nuqtê dî ew kak ew dî ez bar dikim behsê qesirokê kir ku posterê li wêrê kêm in. Tu hest nakî posterê di kandîdê me yê mîsil li Duhokê jî kêm bin. Te milaza nekir cadê de. Em Min em milaza wa kirî bila Taban mana min min bo cenabê te diyar kir. Min got mesela posterata yek poster em wek komîte û an beşê hilbijartina wan me tewzî nekirîne. Wextî bo me ji Silêmaniyê hatîn, taban me telefona hemû kandîda kirî me got ew bitir baştir di bi xwe zanin kê derkê baş e bi xwe li kê derkê bidin li kê derkê nedin. Me nizanî em ê kê bideyne kê komîte. Xwe mesela hatbûn bo me êt Mexmûr hatbûn. Zên heke me li ser komîta tewzî kirî dir Şingar derkevane. Yani Şingar data û amarek heye bo nimûne çend dengderê mantaqa Mîsil ya bijî parêzgeha Mîsil bo nimûne li Duhokê li Zaxo yan di parêzgeha Duhokê de ne. Datayek li ber destê we heye? Ser 28 hezaran. Ser 28 hezar dengar re ye. Yani 28 hezar dengê dengderê parêzgeha Mîsil Mîsil. li bijîn di nav parêzgeha Duhokê de ne. Bele. Kewate pêtivî ye poster û tijî hebin yan bijî reklama wa kandîda li vêrê jî hebin. Taybetî ew cihê ku ew lê akincî. Ev rastî ya durustî ku em netîcekê bi dest difebînîn ne posteratin. Ew posterê dixwe noka. Bes gihandina bernameyê yanî mesela cihekî poster lê nebe tu bêjî bername gihişt Seredan seredana an wek wek ewa helbijartina dibêjit derge be derge. Ev her du baştir in. Zanî boçî mesela qayma Yeketî Niştimanî Kurdistan 266 e. Reqem êk li Mûsilê wê li Dihokê. Yani xelkek wê nuqtê gelek wazeh nabînet ku eva bo Mûsil e yan eva bo Dihokê ye. Her 266 e û her duka ji reqem êk wê heye, her duka reqem du wê heye, her duka reqem sê wê heye. Wa Eve çend hatiye şirovekirin bo xelkê yan çend xelkê hatiye aşnakirin ku vê carê her parêzgehek bazneyekî hilbijartinan e. We di vî barî de kar kiriye? Belê. Belê me ser vî esasî ku me diyar kirî em wextî biçîn bo biraderê xwe behs bikin em ewel tişt behsa qanûna hilbijartina dikin. Ka ewil Iraq yek daîre bû yek bazin bû piştî hingî bûye 18 bazin e piştî hingî bûye qayme vekiriye ema em vê tiştê hemû kê bo em behs dikin. Tu qayma vekir yanî vî gavê jî her dîsa 18 bazin e bes qayma vekirî. Yanî demekê de mesela hûn çawa wê ew diye lîsta dengdanê şerh dikin yanî mesela bo nimûne dengder lazim e dengê xwe bidet lîstê û şnîka dengê xwe bidetin jimareyekê ji wan jimarê di kandîda. Ew ma tewcîhatê deyne hemû dost û layengirê Yeketî Niştîmanî Kurdistan em dibêjîn 266 mereşehê Yeketî ye. Wekî dîşik îxtiyar ya xelkê ye. Kî bi xwe kî kandîdî îxtiyar kir xwe dirust e. E. Ez bar dikim em hêdî hêdî li dûmahî nêzîk in. Bes min divêt em zevirin ve ser wî babetê ku te got sê kotayê te ne. Şebek, şebek parêz belê şebek, mesîhî, êzidî. Eger e bêt em berê xwe bidînê çi dibitin ev her sê jî new'a ma pitir nêzîkî kurda bin ya şebek hîç kurd û êzidî jî her kurd û dimîntin mesîhî. Kewate em jî bijîn mesela kurda dê çend kursî hebin Parêzgeha Dûkî çi Mîsil efwan. Parêzgeha Mîsil ew diyar nabit ser diyar nabitin. Belê ser nizba muşarekiye. Ser nizba muşarekiye. Eger nizba muşarekiyê li deverê Kurdî peter bit dê ma dê tesîr ser kêm bîna kursîka hebet yan dê berova jî tesîr ser. Bilakis haka. Yani mesela çi lîsta petir denga bîntin dê. Haka haka mantiqê Kurdî nizba muşarekiyê bitir bit û nav Mûsil û cinûbî Mûsil kêmtir bit xwe rêja kursîkê Qaymet Kurdî dê bitir bitin. Dê petir bitin. Kewate mesela bûn mune bûyê zidiyan ma yani mesela çi qaymet dî münafese dikin yan qaymet dî hene mesela taybetê êzidiya bin ku münafese Qayme qayme Cebhe Demokratiya xwe ew ye diyar e ye murtabita partî ve. Qayma münafesê wan şik ya hereke ya hereke êzidiya. Hereke êzidiya. Hereket Islaha. Belê. Ew Bo nimûne Êzidiyên ku bên hilbijartina di qayîma Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê de û biçit perlemanî de. Evî eleqetê wê ewî diyê venîne, wê rêja kotayê venîne. Ê kota çendê bîne tin eva kursîkek diyar kiriye bo Êzidiya mesela vêca çend hezar bo nimûne çend denga tîn tin ewê pitiriya denga bîne dew diçitin. Ser qayme qayme pitir denga bîne. Qaymet wan şik xêrî du du kandîda bitir teqdîm nakin. Ê du bes. Belê. Ez bar dikim birader dibêjine min deme bi dûmayî hat heke me hêjta pisyar mabîn we me diviya zêdetir jî behsê hilbijartinê parêzgeha Mîsil bikîn bi wê hîviyê ku qayma 266 pitiriya denga parêzgeha du daxwazî me yê heyn em. Belê. Kerem bike. Heger du axiftin tu bêjî me tu wextekî kurd de çunke ez bar dikim bêjine min dem xilas. Belê. Pirêka kanalê we daxwaziyê em ji dengderî dikeyn. Belê. Mişareka baş bikin roja hilbijartina ke sîhî Nîsanê ye û me pê xweş e dengê xwe bidene lista 266, lista Yeketî Niştîmanî Kurdistan e, lista cenabê Mam Celal e û firseteke baş e şik ke sibeyî îda serê salê ye. Her dîsa bi rêka kanalê we em îda hemûka pîroz dikeyn û ka supas bo wî kesî ew wî layînî ê ev fikre danay ku sibê kiriye etleye etleye li Kurdistanê bên vekirine taban ew şik ez bawer dikim Yeketî Niştîmanî Kurdistan pêşniyara wan bû em supasiya qiyada Kurdistanî dikin ku ew roje şik kiriye bên vedan û îda hemû xelkê xweşik pîroz dikin û supas û îda te jî pîroz dikim. Dubare zor spas îda te jî pîroz bet. Bînerên hêja li gel pîrozkirina cejna çarşembiya sor ez bar dikim. Çarşemba sor. Çarşemba sor ya xwişk û birayên xwe yên Êzidî em hatîn dûmahiya bernameyê. Êvara badînan. Hêvîdar im min jî şiya bitin wekî Suham Ebdullah pêşkêş bikim. Ez bar dikim bira şiya wisa pêşkêş bikim. Heta sibe ez bar dikim Suham Xwedê li gel me bitin. Bînerên hêja hemî layekê biyazanê mezin spêrîn. Êvara mîn xweş.